Silav û rêz ji we re. Nava min Vejîn Efrînî ye û ez 10 salî me û ez pûlê çara me. Û ez dixwazim peyama min ji Encûmana Asayîşa Navdewletî ye û hemû gelê cîhanê û ez ji nêrîna min dibim ji bo gel dibe va Efrînê şera Efrînê biskinînin. NATO NATO navê çeka bida Tirkiyê. Ji ber ku Tirkiye bi we çekina zarokê Efrînê şehîd dikin. Û ez dixwazim hemû ban ban hemû dewletî cîhanê bikim. Hemû hemû cîhana bikim. Û ez dixwazim vê şerê li ser Efrînê rawestînin. Ji ber ku Efrîn Efrîn ya Kurda ye û Efrîn zarokê Efrînê şehîd dike Tirkiye. Tirkiye bi çekê NATO zarokê Efrînê şehîd dike. Bi çekê jî NATO jin û pîr û kalê Efrînê şehîd dike. Ji bo ez dixwazim NATO vê şerê li ser Efrînê rawestîne û hemû gelê cîhanê vê şerê li ser Efrînê rawestîne û ji bo Tirkiye zarokê Efrînê şehîd neke. Va dixwazim û nabe cîhana navdewletî û NATO biskinin ji bo vê şerê xwe re. Bes gerek biskinînin, gerek dem bikin û zarokê Efrînê şehîd nabin.